Siba xêr hûn çûnin û hatine hûn kêfne hir û eskê vê sibê siba înê em rabîne min got em memûniyekê ji we re çêkim em kê fitûr dînin min kê fûl çêkirina rabîn rê xwe xeyran min got ez ji we re memûniyekê çêkim û a terîqê ber we bielmînim em çû çêdikin her kes zotir ser terîqê xwe çêdike bes ekê jî terîqê xwe li we bimînim heva kosek simîd kosek şekir manê şerbetê. Ava jî du kose av manê em şerbetê xwe çêkin û hev jî du kevçe rûn ne û hev jî fistiq manê fistiq helebî ne manê zînê û hev jî qişta ye. Bi me re bin heta paşiyê û ez ê xitwe xitwe li we bimînim. Kênoka şerbetê li we bimîne. Erî. Berî giya em kê şerbetê xwe çêkin. Em kosa. Elbette. Tankê şerbetê xwe dînin ser xwedê. Noko jî ekê ji wan re simikî xwe biqewrîne. Berî giya em rûnî xwe têkînê mila bihelê. Avolê dime em Heleb ozir dikrê bes belkî em hotine awê. Em gurbetiyê ketine, em wana çêdike. Em vê tarîqê çêdikin. Me hozê xwe ji vê xist. Em arabin heta xweşiyê yê çû were der ez ê xitwe xitwe ber we bielînim. Înşallah wî bielînim. We eciband de jî na binî telîqa ya zimîş kin, we ecibandî lê neecibandî înşallah wî jî çêkin ku arabin eçke. Me ew rûnê me helî noka jî. Em kê simîtî xwe berdinê çi? Hevalê di me hinek hene simîtî xwe diqewrînin, vê vê rûn diqewrînin û paşê şerbetê xwe bûş dikin ser û rûnî xwe dikinê. Hinek hene wana dikin. Hesab her yek ki ser zûqî xwe çêdike. Hinek jî hene di rûnî xwe de diqewrînin û şerbetê xwe berdinê ser. Marobin noko şerbetê me jî dikele. Marobin noko çikê şerbet sûr bibe. Ew sûr bibe simîtî me. Marobin. Hevalê me wedî diqawirê portoxînê lûnî xwe dixeyirê. Wedî çû dibe rind dibe. Mamûniyê jî xweş e. Bi xwe rûyînê me bi xwe. Li Sûriyê pir û jîyînî ye, min got ez çêkim. Wekî çi dibûkim, pir wînî ye, ez ji rûyînê jî pir hez dikim, rûyînê jî bi xêr û bêr e. Bi me re bin xitwe bi xitwe înşallah. We çêkir bes bin telîqa yazmiş kin, xweş e, nexweş e, we heta noko şîf bin telîqa yazmiş nekirî, şîf çûye, we çêkirin, çênekirin. Hevalê me taxî çê dibe, î sûr dibe ha. Bil'adê elmal el fîlcankê tenê çê dikim, fîlcanek bê qehwe. Bes vir û min got ez ke daxim ser youtube min got ez kosakê çêkim. Manê we jî çêkir belkî min aîlê dua mezin ne der ne. Min got ev kosê çêkim yê aîlê xwe mezin manê vê re binecihê. Ê min aîlê me pir çûçik e ev fîlcankê tenê çêdikim. Me noko bî qewrî bes e. Em kê noko şerbetê xwe bûşkin ser. Ev hîne şerbetê bûşkin ser. Were were. Xalê me em kêna xwe vê destmalê jî çekin ser wekî nîv saetê yekê bimînê û bi xwe manê bes simît vebibe. Simîtê vebibe şerbet hevdê dibînê û paşê ez ê li we bimînim yekê çûbê çûnebê. Xalê me noko jî em kê sekin çê bîye çê nebîye ekîd çê bîye. Ma binêrin semekî gênde çûkî rindî. Noko jî em kê tişkê bînin ser xwezê min o germ bibe. Muqabili semekê gênde çûbî. Û çû divê ne bikelînin û ne ne. Bes qopoxê bi ser dê bidin û bipeçinin û xelas. Îşkî daw pênca xwe nîv saetê ye heseb. Hesebî simîtî mero. Holê me rûnî xwe çîçkê hindik be. Em kê çîçkê rûn têkinê hema bes ker çîkî. Şova heyrînin jî. Mamoniyê eslan bi rûn çêdibe. İnşallah hûn ê behec bînin. Heta rûn bihelê. Goz pir bi bi pîrûz bûye. Bes e. Em gozê xwe kuşt. Em kêna xwe jî mişkin bine. Aha. Em biya. Wayê hevalê delal were em bextiro bikan. İnşallah wî biecbînin. Noko jî em kê qişto dikinê. Noko jî heke qişto têkine mirovin heta ez zînê dikim heta poşî. Hevalê şirîn, hevalên delal em gihîştin tolî vîdî xwe poşiyê re mehana zînê kir û penîrî mişelel di bara dûxin. Çêkin hûnedmen nobin layk û îştîrakê ji min re bîr mekin û te'lîq kin we eciba neeciband ji min re. Em hona ê xwe çêdikin û hir û riwa înê weran bi hevdu re giştik fitûr bixwin û saeta we xweş Xwedê ji we razî be û güle güle.